Spas bi Xwedayê mezin em wek Dezgehê Xêrxwaziyê Bexşîn Nivîsîngeha Zaxo berdewamên ji bo projeyên xêrxwazî bi taybetî di vê meha pîroz de bêjîn çendehan proje cûrawcûr me hebûyne. Yek ji wan projeyan ku kirîna cilûberga ye bo sedehan zarokêt eytam, zarokêt bêsemyan û malbatêt hejar û kêmderamet û destkurt. Û her wisa em berdewamîn di kirîna cilûbergan de Bêjîn rojane û bi şevane bo evan zaroka û her wisa şevane bêjîn nisbeka zêde ededekê zêde em cilûberga bo vana dikirîn we em wek dezgehê xêrxwaziyê bexşîn ji dil supasiya wan dewlemenda û xêrxwaza dikeyn yên destvekirî û dilvekirî û dilmezin ku heta nûke harîkar bûyne welhemdulîla destê me bi destekê emîn dîtiye û em jî bi vî destê emîn evan harîkariya berdewam digehînîne. Evan malbatê kêmderamet, malbatên hejar û bi taybetî çîneya zarokan û bi taybetî çîneya zarokên bêsemyan, eytam, ku ev em yê berev cejnê ve çîn û herwesa em dilxweşiyê bixîne dilê van zaroka de we înşallah Rebbilalemîn dê dilê me li dinya û axretê xweş ketin û we ev dewlemende bila bi hindê serferaz bin, bila bi hindê piştrast bin ku ewan emanetê dixwe. Yê digihandîne destekê emîn û evî destê emîn ev çîneya bêsemyana, ev çîneya kemderamet ya hejar yên dilxweş kirîn û bi taybetî di vê cejnê de we Xwedê harîkar û palpişt û piştevanê me bîtin, em bişên rêjeyeka gelek ya zêdetir ku bijîn bi sedehan evan zaroka di vê cejnê de bi cilûber bikeyn û ewan keyfxweş û bextewer bikeyn.